Pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Diya tivengê bersiva namêt min bide. Avan şêrê nav bezin pa Were can. Dê were can, cadên vî bajêrî bêriya piyasên te kiriye. Ew bîşengên hevrikî li gel bejna te dikir evroke bê xeml û rengin posî dene. Li wan tim şîn û girî ye. Sîvandokên ser sîvanda êdî li hindav serê kê bifirin. Kî dê li ber pêlên baranê biskên xwe li ba bike? Were, were û dilovaniyê bi vî bajêrî bibe can. Ey belatînka serxweş û aşiq. Perên gula bîriya maçên te kiriye. Asmanê vî bajêrî bêy te kovandar e, bê keyf û tarî ye. Were, were û li bin taviya baranê serê xwe bi sîngê min vene û rondikên kel bibarîne. Were û li bin taviya baranê serê xwe bi sîngê min vene û rondikên kel bibarîne. Hembêza min têhniya te ye pir xerîb e û hedar nîne. Roja min û vê bajêrî bêy te reş e, şeva wî jî behîdar e û xemgîn e, hedar nîne, hedar nîne. Belê, dem baş bînerên hêja xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso. Bira em pêk ve Serbûra şairek ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvanê berêz Rizgar Kîste ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Zor spas. Destpêkê bo vê dîdarê. Gelek spas bo jî. Mamosta serbûrên şaira caran destpêkê wa hene û dûmahîkê wa hene. Heger em behsê serbûra cenabê dikin em dê ji kîrê dest pê bikin û em dê li kîrê rawestin? Spas berî her tiştekî spas bo vê delîva we dayî min. Silav û rêz bo bînerêt Badînan Sat. Bi rastî ez nizanim yanî ez çi bêjim çinkî min pitir wek helbest pitir bo hestêt xwe nivêsîn yanî min dest pê kir min dest pê nekir helbestê binivêsim ku wek helbestek helbestvanek bêm niyasîn yan tişta belav kem. Heta belavkirinê ji dîmayîkê helbestê min berzed bûn, winda dibûn êdî ez neçar bûm çar bikem. Ji ber hindê min ez hêşta qutabiyê amadeyiyê bûm yan bêjim navincî bûm, qutabxana navincî bûm li salê destpêka salê teştiya. Min car car tişt nivêsîn bi xwe. Ê te dît hîngê jî belav kir û tiştê wesa zehmet bû bi taybetî li bin sîbera rejêma dagîrkera Be'es. Piştî hîngê qedera min welê hat ez bûm pêşmerge û çûm çiyayê û çiya êdî qonaxeka dî bû. Belê. Belê min li wê rê jî Tu her berdewam bû li Ez berdewam bûm belê. Heta noke jî berdewam dinivêsim bes çi ye yanî kêm ez kêm dinivêsim. Ez gele zêde nanivêsim. Belê. Mamosta bîra te tê te helbesta te ya yekem te li kîrê belave kir û te li kîrê. Helbesta min ya êkê ez bawer dikem li govarekê li çiya me derdêxist bi navê Gaziya Xwîndkar û Lawan, Êketiya Xwîndkar û Lawan yê nav şoreşê. Li wê govarê helbesta xwe ya êkê min belav kir. Piştî Enfala em derbeder bûyn em çûyn Kurdistana Rojhelat li wê dirê govara Sirwe hebû. Li wê dirê jî hindek min belav kirin. Govara Serwe de. Sirwe belê. Belê. Mamosta projeyê te yê şiirî li ser çi şengestan te ava kiriye? Projeyê min yê helbesta ser ser şengistê hestê dixwe. Belê, yanî kesayetî. Belê. Karvedana helbestê min hemî jî karvedana wan hestane yê yê ez pê dijîm. Ê êdî vê ca evînî ne, welatparêzî ne, heta hindek cayê henekî jî tê de hene. Yanî min çi cara biryar nedaye ez bêjim ez dê êm û helbestekê li ser filan babetî nivêsim. Îlla helbest bi xwe bo min hat bid ez neçar kiribim. Îca te te dît carekê tu dê dîmenekê ciwan bînî, tu dê dîmenekê xemgîn bînî. Dê yanî her tiştekê ku hestê te bilivînit. Belê. Yanî karvedana hestê min e. Şi'r, bo şi'r yanî bo te şi'r hilbijart nek meselen rekezekî dî yê edebî bû. Ez bawer dikim wî demê gencatiya me û min dest pê kirî bît bo min ez wek gencek û qutabiyek û astê min yê roşinbîrî û yê wesane bît em bêjîn min roman nivîsîba yan kurteçîrok nivîsîba ku pitir Pêdivî bi şarezayî û roşinbîriyeka bilindtir e. Helbest wekî min berî nûke jî amaje pê kirî bi sanehîtir bû çimkî hest dinivêsim ne şarezayiyeke çimkî tu vê gavê romanê yan çîrokê binivêsî tu strakturê wê ava key tu pêşekiyê dîmahîkê nizanim çi yanî Zanistek e. Bes helbest asantir bû, sanayîtir bû bo min wî wextê gencatiyê û yanî min pitir ez şiyam ew hestê dilê min de ez bi helbestê derbibrim ji ber hindê bawer dikim min helbest eger ne min min hewla hindek aliyê dî jiya de Gencatiya xwe de min hewl da belkî bibim muzîkjen. Min tê de serneketim. Êdî ez li helbestê berdewam bûm. Belê. Serbora cenabê te ya şi'rî dizivirî di destpêka salên heştiya. Belê. Ew ê demê, ew demê wa salên berî 40 sala teqrîben. Ew kawdanên wê wê serdemê çi bandor li ser te dirust kirin? Tiştê wî serdemî bara pitir te dît em bin wekî dibêjin zexteka geleka mezin ya ya siyasî Rijêma Be'es li Kurdistanê deselatdar bû. Rojane gund xirab kirin, xelk digirt, genc sêdare didan. Şoreşê hêdî hêdî dest pê kir. Miletê Kurd dijî rijêma dagîrkera Be'es çek hilgirt, berxwe da. Êdî pitir ew ew hestê yanî em bêjin yê berxwedanê bûn dijî dagîrkeriyê. Ku pitir ez pal dam helbestê binivîsim. Yanî piraniya şi'rê we beriv bi rengekî ji rengan beriv şoreşgêriyê diçût. Yê wî wextî belê heta ez şêm bêjim te heta maya salê heştiya jî û destpêka nota jî heftê heştê ji sedê ji helbestêt min pitir yê şoreşgêrî û welatparêzî bûn. Yê evînî jî di nav de hebûn bes bi rêjeka kêmtir. Bi rêjeka kêmtir. Belê. Mamoste eger em carek dîtir jî biçin pêhvedaneka şi'rî ka cenabê te dê çi bo me bixwînî em dê berdewam bin. Ez dê helbesteka dî xwînim ku bûye stran hunermend Hesen Şerîf kiriye stran. Nazika min di xew da ye. Nazika min di xew da ye. Bayê şemal ne livliv e. Sore gulê ne bişkive. Hizra min ê ne bizive. Nazika min di xew da ye. Cokên avê ne ên xwarê. Bilbil nexwîne li ser darê. Kewo tu bes bike zêmarê. Nazika min di xew da ye. Mişmiş neke ey rûbaro. Nestirîne evîndaro. Tu bê pêjin were xwaro. Nazika min di xew da ye. Qelemê min tu raweste. Ne hozan û ne jî peste. Îro ji te min nexweste. Nazika min di xew da ye. Dilê min o tik tik neke. Tu bi evîna jîna xwe ke. Çavên yarê ji xew raneke. Nazika min di xew da ye. Ey xwe navê, ey baranê, taviya xwe li vêrê nedanê, neqezîne rûkê canê. Nazika min di xew da ye. Hozan vano tu bes bixwîne, peyv û hozana neîne, xewê ji çavan nerevîne, nazika min di xew da ye. Bin ve dilêm zêrevan e, li hindavî her du çavan e, li eniya kever ew mêvan e, Nazika min di xew da ye. Belê. Ev bûye stran Belê. ji layê hunermend Hesen Hesen Şerîf. Şerîfî. Belê. Mamosta helbesteka dî te heye bi navê Mizgîn. Belê. Mizgîn ey şehîd roja me helat. Belê. Dagîrker neman şadî bo me hat. Ew jî her hunermend Hesen Şerîfî ev. Belê ew jî kiriye stran. Çîroka te gel gel şi'rê strankî tu çawa bû me? Bi hukmê wê ku Hesen nêzîkî min bû hem berî em derkevîn nav şoreşê hem li pêşmergatiyê em nêzîkî hev bûn. Ca gelek cara ew tiştê min nivêsî ewî zîka yanî dît û dibir û kar li ser dikir û dîma yê wesa derket jî ku staylê wî û yê min yanî ew helbesta ez dinivêsim wî dît ku bo wî geleka gunca ye. Îca ji ber wê ez dişêm bêjim pitirî 20 helbestêt min Kak Hesen Şerîfî kirine stran. Êk ji wan Mizgîn ey şehîd e, Nazika min di xew de ye, Poşmanê ye, Heylal min hewar e, Ez Kurdistan im û gelekê didî. Îca wesa bû barabtir û her bar dikim her Hesen Şerîfî tinê helbestên min kirine stran yanî kesê dî ne. Êk ji wan hunermendeke genc gotiye Gulşilêr Hekîm bi navê Hekîm bes ew jî her hunermend Hesen Şerîfî bo wî awaz kiriye û dayê gotiye. Belê. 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 Mamosta te tu çend çend sala mayî li Swêdê welatê Swêdê? Mawekî dirêj mayî li wêrê? Belê nêzîkî 17 18 sala li wêrê jiyan. Te 17 18 sala jiyan ji dervayê welatê kiriye. Belê. Baş e evê evê çendê çi kartî kirin ser serbûra te ya şi'rî hebû? Dûrbûna te ji welatî. Ew dîrbûn carna pitir mirov hand da tu tiştê yanî meselen te behsê Mizgîn ey şehîd kir min li Swêd nivîsî. Te ev ev hozane ev helbeste te li Swêdê Min li Swêd nivîsî nazika min di xew de ye van weke min xwendî li Swêd min nivîsî yanî ez dibêjim gelek ji berhemê min yê baş li wêrê min nivîsî ew jî Ew hesret û dûratiya welat pitir hestê mirovî dilivînit ku mirov tiştekê baştir binivîsîn. Yanî karîgeriya wê dûriya welat ew bû li ser min bawer dikim. Yanî te welatê xwe helger xwe biribû li Swêdê jî yanî tu. Helbet. Bel. Mamosta Wextê min şi'rê cenabê te dixwend, gelek piraniya wî şi'rî bi şêwazê kêşesaz bû. Bes bi rengekî vejen jî. Te çawa te çawa hewl daye tu tu vê şi'rê wisa vê hevsengiyê digel êk re êkla biket? Helbesta min heta noke jî her du corê wê ez dinivêsim. Hem ya em bêjîn kêşesaz wezn û qafiye, hem ya azad. Yanî ez jî nizanim carna helbestek dê ê babetek kêşesaz dê nivêsî xweştir e, carna jî êkê azad dê nivêsî xweştir e. Yanî ez diristî bêjim te boçî ev e min kêşesaz nivêsiye boçî ev e azad bar ke ez neşim wê wê bêjim. Yanî tu hema tu kaxeza spî ne çi çi dihê tu wê Ez wê belê belê wê dinivêsim. Te planek nîne. Plan helbest helbestê plan nîne. Te helbestê te te plan nîne. Helbest bi xwe hest planê didanim bo helbestê. Min ne min plan nîne bo helbestê. Belê. Gelek caran di serborê şairan de dibêjin ez yê mendehoş bûm yan jî ez yê daxbarê filan şairî bûm. Kî ji van şairên Kurd da ev ê bi navdar yan jî yê nifşê wek nifş hûn pêk ve jiyan kiriye yan hûn nêzîkî hev bûn? Yê em bêjin nêzîkî qonaxa me yan klasîk tu bêjî? Hema ji her du qonaxa jî. Kî bêhtir tu pê daxbar bû, serencrakêş bû? Ji klasîka Melayê Cizîrî ez ne tenê pê daxbar im. Ez xwe wek mirîdekê Melayê Cizîrî dibînim û ez hemî gava ez hîvî dikem ku ez ez şiyabam hemî ew berhemê Melayê Cizîrî nivêsî hemiyê bi diristî raman û felsefa wê ez ez têgehiştibam. Û ez berdewam jî noke Melayê Cizîrî dixwînim. Ez berdewam heta ez hebim jî edê Melayê Cizîrî bixwînim. Çimkî Melayê Cizîrî hind kwîr û berfireh. Her ro wextê tu tiştekî dixwînî, tu tiştekê nû jê werdigirî, tiştekê nû tê digehî. Yanî gelek cara meselen Melayê Cizîrî îhtîmale eger tu li gel şirovekirina êkê wekî Mamosta Hejar Mukriyanî nexwînî, gelek zehmet e tu wê kwîratiya felsefî û û evînî û tesewuf û û û bilîmetî û şehrezayiya Melayê Cizîrî tu bigihî dîmayîka wê. Şiyet hevçerx jî helbestê mamosta Mayet Teyib gelek hejê dikim. Mamosta Mayet Teyib. Belê. Yanî ew jî nêzîkî cîlê te ye. Piçekê nifşê piçek berî me ye bes xwe nêzîkî hev. Daxbar bûne. A belê. Belê. Mamosta cenabê te parçe hozanekî de dibêjît, Min dilê xwe kire şemalkek û agir pê xist. Çipik çipik diheliya û tu her nehatî. Ê baş e mamosta, dê kengê hêt? Pirsyar vêr ye. Ez bawer dikim bo helbestvanî çi cara yanî ew dîmahîka ya ya hatinê belkî nîne. Çimkî eger eger hat bît şwêrê ve helbest helbest nehêt. Yanî helbestvan hemî gava îca ew Ew evîna helbest li hîviyê yarek e yan hîviyek e yan welatekê serbixwe ye. Êdî her her hîviyek bît û Siroştê, tebîetê mirovî jî wesan e. Gelek hîviyê te heyîn wextê bi cih tên hîviyê dî çêdibin. Û ew çêbûna hîviyetnî jî wel te diket tu berhemênî jî çêkey. Ji ber hindê ez bawer dikim ew vêt em em dê hêşta çaverê bîn. Belê. Mamoste Axtê min ev xwendî ev helbesta tu nehatî rastî ez gelekî pê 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 xoş bû ez bixwînim û hema heta du cara sê cara jî min her her dubare dikir. Te bi şêwazekî nivîsandiye wekî melheme, em jê dibêjin çîvanok yan jî dastanekî te nivîsandiye. Tu çawa yanî hewl de va teknîkên şi'rî bikete xizmeta helbesta xwe de? Carna hindek cara avahiyê helbestê ser babetî dimînit. Yanî babetê hey pêdivî wê teknîka dastanî ye. Eva te te xwendî tu nehatî rast e nîv şêweyekê dastanî ye bes helbesteka dî min a hey ez ê paşî nîşa te dem em çar bira bûn ya dirêj e ji wê dirêjtir e ew temam helbesteka melhemî ye dastanî ye yanî helbesteka sosyopolîtîk em dişên bêjîn rewşa miletê kurd ya siyasî, ya civakî, ya dîrokî ji berî 75ê yan destpêka 75ê heta vê dîmayîkê bi şêweyeke helbest û ew êk ji wan helbesta ye yê dilê me hatiye ez gelek hez jê dikim çimkî tu dizanî wextê hizrek bo helbestvanî tê divêt biket helbest hemî gava ew hizir sedê sed wekî wî divêt nakevit ser kaxazê. Yanî gelek cara hizir geleka rêk û pêk e li defte bes wextê tu dest pê dikî û dat rêjî çê dibit çi helbest jê dernekevit û tu dê kaza xwe dirînî dê havêjî. Hinde car jî 70 80 ji sedê wekî te divê dikevit ser kaxezê. Ew helbesta min ew hizra min ewa di serê min de wextê 70 nabeyna 70 û 80 ji sedê ji ser wê ji wê hizrê dibît helbest li def min helbesteka serketî derdikevit. Bes mixabin te li gel xwe neyîne. Min ew li gel xwe neyîne çimkî min zanî wextê bernamê we ne gelek ew gelek helbest bûn. Belê. Dê dîwana bêt de em ê li hîviyê belkî çap bibit. Dîwana te ya bi navê Stranên Koma Koma Tey. Koma Tey. Belê. Mamosta ev van strana tu arasteyî kê diket? Evan strana ji ber ku ji navê wê diyar e stranên komateyî. Komate cihek e, çiyayeke gelekê asê ye li ser sinorê Başûr û Bakur navbeyna Culemêrgê û Şernexê. Ku şorişa piştî şikestina 75ê û ew çawa bi serê miletê Kurd hatî li Başûr û xirabkirina gunda û derbederkirin û kuştin û talankirin, ew çirîskeka hîviyê ya şoreşê li wî çiyayê koma te dest pê kir. Şoreşa nû, şoreşa Gulanê li wêrê dest pê kir û ji ber hindê wek rêzgirtin bo xebat û qurbanîdana wa pêşmerga û wa şehîda min navê wê kir Stranên Komateyî. Min arasteyî wa şehîda wa pêşmerga kiriye. Yanî pila êkê tu arasteyî şehîda û qurbaniya dike. Belê. Rolê şi'rê di civaka kurdî de. Tu weke şairek tu çawa dibînî? Bi dîtina min helbestê gelek cara hindek hindek cara sohbet tên kirinê dibêjin rolê helbestê nemaye, rolê helbestê kêm bûye. Bes bi dîtina min rolê helbestê çi cara kêm nabît. Taybetî di wextê Tengav û pêdivî de helbest hemî gava çekeke bo kurda ez dibêjim. Eger bo xelkê dî pitir babetê romansî û evînî û ew bin, helbesta kurda te dît 70-80 ji sedê siyaset û welatparêzî û berxwedan û xebatê cih girtiye tê de. Ji ber hindê ez şêm bêjim rolê helbestê salê çûyî de Belkî xurttir bû çimkî di wextê şoriş û berxwedan û bindestiyê wextê bindestiyê hestê dixwe me pê derd birîn. Taybetî tu heke tu temaşeyê helbestê kesekî wekî Seydayê Cigerxwîn bikey her hemî em bêjîn şoriş û berxwedan û germkirina hestê di Kurdan e. Û em gelek ji me ku em di wextî de genc bûn, em bi karîgeriya wan helbesta hestêt me yê netewî, hestêt me yê kurdayetî germtir dibûn. Belê. Mamoste li gor boçûna te, yanî noke em çend pêdiviyê helbestvanekî wekî Cegerxwîn in? Dîtina min helbestvanekî wekî Cigerxwînî hemî gava em pêdivî ne. Ji ber ku cîhana Cigerxwînî hinda berfireh bû. Yanî gelek car mesela em bêjîn Cigerxwîn helbestê şoreşvanî tê dinyasî ne nav hemî Kurda de. Bes ez dibêjim helbesta Cigerxwînî ya evînî gupîtka Gupîtka şehrezayiya helbestê ye. Yanî ez çêm bêjim te il Behdîna an em bêjî nav Kirmanca de belkî piştî Melayê Cizîrî yê herî serketî di helbesta evînî de cigerxwîn e. Ji ber hindê ez dibînim hemî gava helbestvanekê wekî cigerxwînî em pê divîne. Belê. Şi'rê ew rewneqa xwe ya berê. Maye di rewşenbîriya kurdî de. Heger ez bêjim sedê sed ew rewneq maye bît ne gelek dirist bît. Çimkî rewneqa ya helbestê di salê şêsta û heftiya û heştiya de geleka Quwettir bû. Quwettir bû, germtir bû. Wekî me behs kirî Kurda wek çirrêkê dî nebûn hestê di xwe pê derbibirin. Yanî bara pitir jî gelek cara helbest rêkê di sembolîk yê di remzî derdibirî. Meselen evîndara xwe Kurdistan bi piyara xwe nav dikir. Em bêjîn pêşmerge bi kew nav dikir. Yanî pitir wek remz jî wek sembol bi kar diîna bes dîsa jî Di wî wextî de rewneqa helbestê pitir bû çimkî kurda rêkê dî nebûn hesta xwe pê derbibirin bara pitir êxist bû di wê rêbaza ya helbestê de. Bes noke jî helbestvanê helbesta ya ya serketî hemî gava ya nemir e. Meselen me me behs kir Melayê Cizîrî behsî berî pênc 600 sala Helbesta nivêsî bes nûke jî ew tama helbesta Melayê Cizîrî hey keşmeneşê tu wê tamê bidit helbestê û ez bawer dikim piştî 500 salê dî jî her dê wesa bit. Helbesta Seydayê Cigerxwîn, helbesta Mamosta Hejarî, helbesta helbestvanê me yê di gençê wekî. Ne genc bes em bêjin cîlê berî me. Seyda Ebdurehman Mizîrî, Seyda Mayê Teyîb em bêjin ew helbeste çi cara rewneqa wê na kêm nabît. Helbesta serketî. Mamosta li gora boçûna te. Şi'r eger bo mawê 50 sala heta 100 sala zindî bimînît. Şair lazim çi cûrê şi'rê binivîsît heta şi'rê wî zindî bimînît. Yanî ew çi kod in, ew çi şîfre ye ya tê ve heta wisa zindî bimînin. Ez nizanim gelek ca wekî bêjim weke jî min behs kirî dibît helbestê tu meselen romanê, çîrokê tiştê dî binemayê dixwe hebin, qaîdê dixwe hebin tu bêjî struktera wê dê wisa bî destpêk wisa ava kirin wisa. Bes helbestê ew ew binema nînin çimkî tu ji ber hindê jî dê bînî helbestekê tu bixwînî çêdibit eger tu navê xwedanî jî nebînî li ser tu bizanî ev helbeste ya kê ye. Reng vedana hestê tu ye. Îca ew dimînit ser barabtir ser şarezayiya helbestvanî. Helbestvaneke heye çêdibitit helbesta evînî de gelekê şareza ye. Êkê heyetiya şorişgêrî de gelekê şareza ye. Yanî mirov neşêt bes wekî min gotî êk ji binemayê ku helbesta te bimînit nemir tu hewl nedeyî helbestê binivîsî bo xwe nasandinê, bo serdaxwaziyê xelkê. Bo razîkirina vî û wê hew yê dî. Helbest wekî me gotî ne tu bêyî biryarê bidî filan babetê hey yê germel cadê vê te helbestekê ser binivîsim. Ne helbest vê dibêt û te neçar kir, te mecbûr kir ku tu wê binivîsî. Ew helbest dê dê mînit nemir dîtina me. Mamosta em dê helbesta Dûmahîkê bixwînin. Belê. Çimkî Demê me jî berif dûmayî. Ez dê helbesteka kurt dixwînim. Ew jî bi navê Ew roja tu çûyî. Ew roja tu çûyî roj nederkeft. Ew roja tu çûyî roj nederkeft gul venebûn qelemê min şikest min rawestan dil û tev hizr û hest. Ew ê rojê heyv jî sil bû. Befir reş bû, av nexuşîn, mêrgên gula tev kuzirîn. Kevr û tiraş tev de girîn. Roja tu çoy ew ne roj bû. Roja tu çoy ew ne roj bû, ew tofan û bahoza mirina min bû, mirin bû mirin, keftina ber bi dozexeka bêbin bû. Ew roj nebû şev tarî bû, ew roj nebû şev tarî bû, ji bo min behî û girî bû, fincaneka jehra marî bû, fincaneka jehra marî bû. Belê. Berêz Rizgar Kesteyî. Ez ê dûmahek ama pirsa dûmahî kir derim. Helbestvan kengî rolê xwe ji dest da. Helbestvan wî wextî rolê xwe ji dest de wekî berî nûke min Amaje pê day ku armanca helbestvanî ew bît xwe bo helbestê bo xwe niyasî nasandinê, bo xwe diyarkirinê, bo xwe mezinkirinê, bo daxwazêt xelkê, bo razîkirina xelkê helbestê binivîsît. Wê gavê ew nabît helbest nakevit çarçovê helbestê de bît tiştekê dî. Bel, mamosta heke te peyveka domahîkê hebî ji berî em xatirê xwe ji bînera bixwazin. Min divê temî gava te dît nav helbestê min jî da min behs kirin ku gelek meselêt berxwedan û welatparêziyê cih digirtin nav helbestê min de û ez bi xwe jî bi şanazî ve jiyana min gelek jê pêşmergatî bûye. Ji ber hindê nûke jî di hemî helkefta de divêt em wa xebatkera wa pêşmerge di xwe ji bîr nekin ku nûke di çepera de me diparêzin. Ez ji vê rê silav û rêz. Bo hemî xelkê Kurdistanê û hemî bînerêt Badînansat TV û bi taybetî bo pêşmergêt me yêt qehreman. Û spas bo we. Spas bo te jî. Mamostayê berêz û helbestvanê me yê vê xelekê Mamosta Rizgar Kêsteyî spas got û mêvanê me bû. Gelek spas. Bînerên hêja heta em û hîn û dîdareka dîtir gel şairekî dîtir ji Kurdistanê bimînin di xêr û xweşî de. Boçî civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Diya tu vengê bersiva namêd min bide. Vanê şêrê.